Avukat Sedat Yurttaş hem nivîskar e hem jî parlamenterê berê yê DEP'ê ye li stûdyo mîvanê min e. Kek Sedat xêr hatî. Nav xêrê de bin. Kêfxweş bûm rastî. Vê ji we re bêjim temaşevanên hêja yan 91 bû yan 92 bû em her du jî ez û kek Sedat nivîskarê rojnameyekê bûn. Kurdî me dinivîsand. Welat bû yan azadiya welat bû? Welat bû ihtimalek mezin. Çi kêfa min dihat min digot wellahî camêre kê li Bakurê Kurdistanê bi Kurdî dinivîsînê nivîskarê koşe bûyî. Spas dikim. Rojnameyekê Hîn berdewam e. Hîn berdewam e. Parêzerekî jêhatî serkeftî û parlamenterekî serkeftî nivîskarekî hêjayî kêfxweş im kek Sedat. Îro kek Nêçîrvan li Enqerê li gel Erdogan û û Hakan Fîdan civiya min her hez kir bizanibim girîngiya vê serdanê hem ji bo we Kurdên Bakur hem ji bo me Kurdên Rojava hem jî ji bo Kurdên Başûr çi bû? Bi rastî ez sê çar roye li Kurdistanê li Hewlêrê me. Ez ji bo civîna Meriyê hatim. Min hemû civîn, hemû bêşdar yek bi yek pir nêz ve şopandin. Pir civînek girîng bû. Min birêz Serok Nêçîrvan Barzanî jî li wêrê bi zindî temaşe kir. Gotinê wî, peyvên wî, hevokên wî û bi tevahî enerjiya wî dikarim bêjim ku pir balkêş bû ji bo min. Ji ber ku tiştê ku digotin ne tenê wa şîroveyên ji derve bûn. Şîroveyên ji hundir bûn, peyamê ku didan ne tenê ji bo em bêjin raya giştî bûn, peyamê ku didan wê çaxê jî qasî ku min hîs dikir ji Anqereyê re bûn, ji xwe ji Qendîlê re bûn û ji Rojava re bûn. Yanî ji wê rê îro hîn baştir min fehm kir ku bi rastî ew axaftin ne tenê ji bo civîna Meriyê bû, ew axaftin Ji bo pirsgirêka Kurdî ya Rojhelata Navîn bi tevahî helwestek nîşandan bû. Yanî asta wî bi ya min gelek bilind e. Him bi Tirkiyê re, him bi Rojava re, him bi Qendîlê re bi tevahî jî bi siyaseta dinyayê ve girêdayî ye dikarim bêjim. Yanî ev hevdîtina ku îro çêbû, bêşik ez jî em jî naveroka wî hîn nizanin, lê dikarim li gorî ku zanebûna xwe, şopandina xwe tê derxin ku Birêz Nêçîrvan Berzanî îşareta destnîşan dike ku ev mesele divê di Rojhelata Navîn de mayînde were çareserkirin, Esasê vê çareseriyê do anî ziman. Ez dikarim bi kurtasî wiya bêjim. Girîng e. Ew berê de jî alîkarek bûye ji bo pêvajoya çareseriyê, pêvajoya siyasî li Tirkiyê. Pêvajo dest pê dike, dest pê nake kek Sedat. Pêvajo li ku derê ye bi rastî ev hevdîtinên ku li gel Ocalan çêbûn û piştre komîsyonek ji bo parlemanê li parlemanê hate avakirin. Ew pêvajo li cihekî asê bûye? Yan bi rastî li bendê ne ku hinek guhertin were çêkirin ji bo ku careke din dest pê bike? Niha bi rastî Emîna Dîtamê 15 sal in li Diyarbekirê gelek dosya dixebitin. Yanî di pora tora wekevî û piralî de rola civakan sivîl, ceribandina Afrîkaya Başûr, di siyaseta Tirkiyê de Kurd û hilbijartin, di xizmeta cihkî de çi ji dest diçe, pirsgirêkên bajêr û pêşniyazên çareseriyê, di avakirina aştiya civakî de rola hiqûqê. Yanî ji ber wê yekê jî him Partiya Demê him jî dewa ev Yenîyolê Em mîna zanyara pêşniyarê parlamentoyê kirin. Em jî bi Serok Mesûd Azîzoglî re em çûn meclîsê, me jî fikir û ramanê xwe bi berfirehî got. Yanî ger qanûna bingehîn neguhere, xala 42yan jî, xala 66an jî, ger qanûna perwerdehiyê neguhere, ger mafên Kurdan yê xwezayî nên teslîmkirin ev mesele çareser nabe. Û tişta din ez 1994 a de di meclîsê de bûm. Wê çaxê jî hinek civîn çêbûn. Min ew mînak jî li wê rê di komîsyonê de destnîşan kir. Dema ku em hatin civiyan me ev mesele nîqaş kir. Danî nîvro hemû parlamenterekî wê royê hatibûn wê civînê derketin golivira sewr çêdibe. Fîxan kirin. Lê. Îsal li me gudarî kirin, hatin em pîroz kirin û pêşniyariyê me yek bi yek not kirin. Yanê tê fehmkirin ku Meclîsa Tirkiyê 100 sal şûnda rûniştiye ji bo ku vê meselê çareser bike dipê lêgerînekî de ye. Belê kêmanî hene, belê astengî hene, lê tiştê ku ez dibînim yanê êdî hatiye fehmkirin ku ji ber rewşa Rojhilata Navîn û geşedanê ku ev çend salê dawîn pir zû pêş de derin, êdî ev mesele çareser nebe, welatekî mîna Tirkiye, dewletekî mîna Tirkiye nikare dahatuya xwe qasî ku derfetê em bêjin vî dewrê dest didin pêş dihere. Ji ber wê yekê lazim e ku ev mesele çareser bibe, ji ber wê yekê ev hevdîtinê îro ez pir girîng Girîng e. Baş e, ji bo Rojava jî bêguman girîng e, me destpêkê de jî te behs kir. Pêwendiyên Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê, pêwendiyên hikûmeta Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê zêde ne xweş in kek Sedat. Tu dibînî berê şer hebû, niha van demên dawê şer sekiniye, êriş sekinîne, lê tehdît hene. Li gor nerîna te ev çawa dikare aramî di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de çêbibe? Ji bo her du aliyan çi tê xwestin? Yani hêviya min bi rastî ez hêvî dikim di heman demê de jî yani tişta ku ez dibînim dixwînim ev rewşa ku îro mîna xetimandinekî xuya dike ji ber ku serokê meclîsê dema ku meclîs vekir du tişt got ji vana yek got ku ger Hesede çek bernede li Tirkiye jî guhertinên hiqûqî çênabin. Û serok komar jî çend cara Erdogan jî got ku ger çek dest pê bikin qelem bêmane dimîne. Yani tiştên gefên gelek tund hatin xwarin lê belê îro eşkere ye ku saziyek li Sûriyê bê çêkirin ew hemû pêkhate dibêjin li vira peyvekî gelek xweş e yani Kurd û Alewî û Ereb û Suryanî û divê tev tê de wek hev cî bigirin ji bo wî jî hem destûr biguhere hem jî ew dewleta ku di dema Esad da navendî bû merkezî bû ew biguhere. Do jî destnîşan kir ev yek gelek girîng e. Yani ez hêvî dikim, bawer dikim nîşanên ku ez dikarim ji siyasetê bixwînim, siyaseta dinyayê, siyaseta navnetewî him viya bi rastî ji Tirkiye re telkîn dike, bi awayekî şîret dike dibêje, him jî ji Rojava re dibêje. Yani ji ber wê yekê îhtimal e, îmkan e li ciyekî hebû du bînin. Yani êdî dinya gelê Sûriye jî, gelê Kurd jî, gelê Ereb jî şer naxwaze, mirinê naxwaze. Pirsgirêkê ku henin, kêmasiyê ku henin, astengiyê ku henin dixwaze bi aşitiyê, bi diyalogê, bi axaftinê, bi nîqaşê çareser bike. Bi ya min êdî pêşiya me divê ev xalana pêş de derkevin ji ber ku Tirkiye berê bi rastî têkiliyek wî yê xweş hebû. Yani Salih Müslüm hatibû Ankarê jê re xaliyê sor raxistibûn. Yani çima Mazlum Ebdî nê Tirkiye û hevdîtina çêneke û çareseriyek mayînde nedîtin dipirsim. Çûna Mazlum Ebdî dibe ku rojek were kek Sedat em bibînin ku Mazlum Ebdî ji aliyê Serokkomarê Tirkiye ve tê pêşwazî kirin. Yani tiştekî wisa belkî ne xerîb e ne? Ne xerîb e, ne tiştek ne xerîb e ji ber ku êdî di wê baweriyê de me ku dinya jî Rojhilata Navîn jî Tirkiye jî wer hesab bike ku Devlet Bahçeli yani her çiqa serokê partiyek neteweperest bû ku di meydana da kindira xwe daliqandinê diavêt îro dibêje çi divê ev mesele divê li Anqerê bê çareserkirin divê Birêz Öcalan were li meclîsê de biaxife yani ji bo wî bi tenê hinek tirseye ku gavê ku dibên were avêtin nayên avêtin. Yani mesela Selahattin Demirtaş nehat berdan, îtiraz kirin. Yani ez bawer dikim eva pirsgirêkên ku astengê ku henin nêz de dikare şûnde bimîne. Bi kurtî kek Sedat, Rojavayê Kurdistanê ji bo Bakurê Kurdistanê ji bo we çi ye? Mana wê çi ye? Nuha êdî Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur nemaye. Her Kurdek li kêrê be. Kurd jî, Kurdistan jî di mêjiyê wî de ye, di dilê wî de ye. Ev yek, ev 20 salên dawîn in ku êşên ku tên kişandin, zilma ku tên kişandin, mirina ku li Rojava dibe, her ro em bêjin li Amedê û li Wanê û li Batmanê û li Şirnaqê, li Cizîrê, li her cihî tê hîskirin. Yanî ne mîna berê ye. Ji alî ragihandinê de tiştekî û yekî din gelek xortê me, gencê me, însanê me çûne û car di venegeriyane. Ji ber wê yekê jî mirov nikane êdî mîna berê ji hev cuda bike. Ev tişta bi yek tiştî dikarin bi rehetî paş ve bihêlin. Çawa li Ewropayê gelek dewlet hene navîna wa de sînor tune, divê navîna Rojhilata Navîn de jî sînor tune bin. Yanî ne tenê bi fîzîkî, bi hişmendî, bi nivîs, bi her awayî û bi ticarî karibe here were. Ji ber wê yekê dilê me ye. Gelek spas. Hûn jî dilê me ne. Bakurê Kurdistanê jî dilê me ye. We tê bîra min di 94an, pêncan wan deman de parlamenterê DEP'ê bû kek Sedat rojên herî nexweş bûn ji bo wiha. Her roj mirin li ser riya we bû lê we ew welatparêzî û we ew fedekariyeke gelekî mezin kiriye. Spas. Spas parêzer Sedat Yurttaş nivîskar û parlamenterê berê yê Partiya DEP'ê. Gelek spas kek Sedat. Spas xweştir ez spas dikim ji bo ezmandina we.